Civat li ser daxwaza Konsulê Elmanî bû li Hewlêr, xwest nûnerayetiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî bibîne. Bi rastî cihekê dilxweşiya me bû. Em zêdeyî saetekê me deng kir. Em li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê me deng kir, li ser rewşa Sûrî me deng kir, li ser mufawedatê Cinêv me deng kirin, li ser mesela destûrî û rewşa Kurdê Sûrî bi şiklekî giştî. Her wiha em li ser mesela muşkilê penaberê me li Herêma Kurdistanê me meşakilê wan ku hene û gelek kêfxweşiya xwe anî ku Rêxistinê weke ENKS li Sûriyê hebin bi karekî sivîl kar dikin û neketine nav grûpên tundrew û şervan. Got ême em weke Elman em piştgiriya ENKS'ê û partiyê wê dikin û daxwaz kir ku ev dîtinê me berdewam bin. Bi rastî jî me me jî jê xwest me got bera ev dîtina me wek nas naskirin be û me bernamec emel jê xwest ku bi hevdû re em karin çi bernamecê dînin bo alîkariya penaberê me Kurdî Sûriyê li Hewlê li Herêma Kurdistanê.